Eger li Anadoluyê li cihên ku hîn em bêjin di destê Împaratoriya Osmanî de ne tevliheviyek teşxelekî derkeve, heqê wan dewleta heye ku wê derê dagir bikin. Ku padîşahê Osmaniya Mustafa Kemal di sala 1919 de meha Gulanê şandin Semsûnê. Padîşah û hikûmeta merkezî ya Stenbolê wê demê serekwezîr Damat Ferîd bû. Ewana ew wezîfa wî ji wî stendin. Elî Xalib ji walî re Reşîd re dibêje dibêje Mustafa Kemal ji wezîfe stendine û min bihîstiye vaye tê vira yanî. Divê wî bigire bişîne Stenbolê. Wê çaxê Malatya sancaq bû, Xarpêt wîlayet bû û muteserifê Malatyê ji wê demê Xelîl Ramî bû. Xelîl Ramî kurê Bedirxan Beg, Bedirxan Begê Cizîra Botayê. Apê Celadet û Kamran Bedirxan. Û Kamran Bedirxan e. Komutanekî, bînbaşiyekî Îngilîza heye navê Noel, ew pir navdar e di mesela Kurda de ji ber ku piçek meyla wî li ser Kurda bûye. Îngilîz dibêjin em bişînin bira li wir tedqîqat em bêjin tehqîqat bike ka piranî Ermenî çiqas in Kurd çiqas in Tirk çiqas in. Dawî de li hev dikin kurê du kurên Emîn Elî Bedirxan Celadet Beg û Kamran Beg. Lê Noel di eslê xwe de dixwaze ê din were ji ber ku ew nayên êdî bi wana re divê em ê herin. Noel hatiye Diyarbekir. Hatiye Diyarbekirê. Ekrem Beg wan hevdu dîtine, hevdu nas dikin, mêvanê wan bûye. Her roj Noel û Celadet Beg diçûn belediyeyê, diçûn ew dikirin nifûsa bo ku Ermenî, nifûsa Ermeniya û Kurda tespît bikin. Hecî Bedir Axa heye ji Kolikê. Kolik ana ji re Tirkî dibêjin Kahta. Ana qezayek Semsûrê, qezayek Adiyamanê ye. Wê demê Semsûr û Kolik jî girêdayî Meletiyê bûn. Tedî Hemreş Reşo yê rehmetî hebû, ew jî di nav tevgera welatperweriya Kurda de cî digirt û welatperwerekî baş bû. Ew jî nebiyê birayê Hecî Bedir Axa ye. Serê sibê zû ji Meletiyê derdikevin, divê ew ê werin me bigirin. Noel jî bi wan re. Noel jî bi wan re hemû. Noel. Celadet Bedirxan û. Celadet û Ekrem û Kamran û ew Evdirehîm Rehmî û. Evdirehîm Rehmî jî bi wan re ye. Evdirehîm Rehmî yê Evdirehîm Rehmî yê Hekarî e Zapsu yanî ew wana. Te dî kalikê Cuneyt Zapsu. Cuneyt Zapsu erê. Ew jî yek ji wan jî ew e heta ew dibêje wî mamostatiya Kurd yanî Kurdî fêrî Noelî dikir. Mamostayê wî Kurdî Kurmancî bû yanî. Noel min ji bîr kir ez bêjim wê demê tevî ew li Kurdistana Başûr bû. Yanî berê ku were wir, wir wezîfedar bû di eslê xwe de. Li wir Wexta ku ji wir hatibû sê du hevalên Îngilîz bi wî re hebûn, hevalê wî yên Îngilîz pê re bûn. Sê heb muhafizên wî ji Silêmaniyê, Kurdê Silêmaniyê bi xwe re anîbûn. Pênc kes jî kesên Kurd dîsa ji Başûr, Kurdên Başûr bi xwe re anîbûn ku karê wan ê din bikin. Em bêjin hespê wan hebûn, barê wan, tiştê wan. Evana hemû min wekî min got ji ber ku îstixbarata wan, xebera wan ji va tişta tune, Panîk ew dibe û ji Malatiyê derdikevin. Ji Malatiyê derdikevin Hacî Bedir Axa û Xelîl Ramî û Walî Elî Xalib ew ber bi ber bi zozanên ew ê diçin. Ber bi zozan eşîra Reşwan a Hacî Bedir Axa diçin. Elî Xalib jî bi wan re diçe. Elî Xalib jî bi wan re diçe. Elî Xalib jî diçe çunkî çunkî wî bigirin yanî ditirse ku wî bigirin. Û wa di wa telgrafa de heye dibêjin wî bigirin yani. Baş e ev telgraf em bêjin yanî ev yanî vana nizanin ku ne ji padîşah ji alî Mistefa Kemal yanî ew dibêje. Mistefa Kemal lê esker şandine. Esker şandine. Muhîm esker wî were wî bigire bibe bibe Sêwasê yanî. Îca kî kî girt yanî. Mesele wisa bûye. Yanî ew dixwazin mesela hikûmeta merkezî dixwaze ku Mistefa Kemal wana bigire bişîne Stenbolê. Mustafa Kemal û jî hevalê xwe yê ya jî eskerî ya re xeber dişine divê wan bigirin bişînin cîwan tune Samsûne divê bişînin ba min yanî. Îja kî ji xwe re kî girtê dî çunkî valahiyek heye yanî. Lê di netîce de wekî min got ew ji Meletiyê derdikevin ew wek fîlmek e wek fîlmek e enteresan e yanî. Ew diçin min got ya walî û muteserif yanî Elî Xalib û Xelîl Ramî û Hacî Bedir Axa û ew çend kesên ku bi wan re diçin ew diçin konên. Zozanên eşîra Rişwan konên Hec Bedraxa ciyê wan in ser çiya cîkî û Noel û Ekrem û Kamran û Celadet û merivên wan û merivên Noel ew û Evdirehîm Rehmî elbet ewana jî di rêkê din de diçin. Ew 17 kes bûne, 17 kes bûne. Wekî min got Noel û du Îngilîz yanî sê Îngilîz û 14 Kurd. Ewana jî wek min got derdikevin. Ew jî dixwazin herin ba ew zozanê ku min behs kir ba eşîra Rişwan û Belê ya Hecî Bedir Axa wan. Hecî Bedir Axa wan erê. Ya enteresan e ew wexta ew di rê de ne tabî qafîleyekî dî hespê wan hene ew ê wan hene. Hinek peya hin ji wan peya ne. Ew wexta diçin xeber distînin xeber digirin ku vaye ew Eskerê Tirkayê ku ji Meletiyê hatiye wan taqîb dike. Îcar tabî ew di serê wan de dibên eva hîn ê ku pêşî têne grûba pêşîn e pişt wan jî em bêjin piştî wan jî wê grûbek qelebalixek mezintir hebe piçek ditirsin yanî. Lê ji ber ku Tecrûba Noel heye, Nobel dibê pir bi cesaret bû, dibê çekê me bi me re bû û heta Ekrem Beg behs dike dibê me hemûya çek bi me re tune bû, dibê mesela Kamran bê çek bû. Dibê Celadet devan çekî wî hebû. Dibê yanî hemû em hemû bi çek jî nebûn yanî. Di netîceyê de dibê em me bihîst ku vaye tên paşê me Em sekinîn me ew kir ku bi rastî me dîtin ku tên yanî. Ji ber ku cîkî a çiya ye asê divê me xwe heta divê rêberê me yekî rişwanî bû yanî ji eşîra rişiya. Remo bû heta navê wî jî dibêje. Divê em çûn cîkî de me me wisa ew kir ku ew me nabînin. Me xwe peland ku ew me nabînin. Lê me ew dîtin ku wan xwe wisa hazir kiriye bi çekê xwe ku wek li benda me bin ku em herin Me li me bera me di me bigirin. Divê bê ku haya wan heye netîcê de divê em çûn me ew komutanê wan divê yekî teze bû mulazim yan teymenek bû û du esker cîkî de bûn divê me ew girtin ji nişkê ve. E yani ew li benda me re ku me bigirin divê me ew girtin. Divê me ew komutanê wan e tabî. Komutanê wan û du esker me Me wexta ew girtin divê tabî zerg bûn rengê wan ew bi tirsiyan gotin belkî em wan bikujin. Divê Noel bi Fransî peyivî got netirse em te nakujin. Divê min jî jê re tercüme tercümantiyê kir. Lê divê me got tu divê ji wa eskerê xwe re tu bêjî ku ew bira herin paş te vegerin. Heta ew neçin dûr nekevin em te bernadin lê em ê te nekujin netirse em ê te berdin. Divê wî ji xwe kêfa wî hat. Gazî kir got herin bi tirkî got bizivirin herin divê ew çûn winda bûn dûr ketin paşê me ew berda. Mesela eger ew bernedan em bêjin. Ew 52 esker li wê derê. Hemû esker ew e yanî wekî din her çiqas ji derê din de jî yanî ew tabî eskeriye tedî pir bi tecrübeyê wan hene pir bi îhtiyat in yanî bi tedbîr in. Hemû esker wekî min got ew kes in 52 kes bûn lê Ji ewê re jî xeber şandibû. Mesela xeber dabûn Erzirûmê, Sêwregê mesela li derên din jî digotin hûn jî. Çunkî min got ya Mustafa Kemal pir tirsiyabû. Digot yanî û heqê wî hebû ku bitirse. Ji ber ku eger herin wî bigirin çû yanî. Loma ji her derê re xeber şandine gotina esker bişînin. Û yanî eger ê Kurda jî mesela îstixbarata wan hebûya, zanîna wan hebûya Mesela ew bigirt girtin heta bernedana bavê tane ser Meletê jî digirtin, Sêwasê jî digirtin ji ber ku esker hindik bûn. Netîce wan berdidin û diçin ba divê em çûn ba ê min got ya walî û muteserrif û Hecî Bedir Axa li cîkî ne diçin ba wan. Diçin ba wan çend roj çend şev şev li wir dimînin. Îca li wir jî ji ber ku berê Xelîl Ramî bi taybetî Hin belgeyên Kurd Tirka behs dikin dibêtin dibêjin ewî di nav eşîrên Kolikê Kexteyê de bi vekirî propaganda Kurdayetî dikir. Dibê digot em ev ji me re tê reviyane ya ew ya ji me re bêrûmetiyek e. Divê em bavêjin ser Meletê em ê Meletê bigirin. Û divê heta Tirka propaganda dikirin gotin ewana tabî bi awakî din propaganda dikirin digotin Kurd wê bavêjin ser Meletê wê Tirka bikujin. Tirkên wê derê wê bikujin, wê talan bikin. Lê divê Xelîl Ramî propaganda kiribû ku gotibû em ê bavêjin ser Meletê, Meletê bigirin, paşê em ê bavêjin ser Sêwas, Sêwasê bigirin. Û eva tabî ji meriv re ana wek piçek wek henek wek ne cidî tê lê cidî ye ji ber çi? Ji ber ku. Hem belgeyê Tirka hem ê Kurda yanî ew xatirayên wan behs dikin. Dibên min gotê ew ciyê ku ew çûbûn Kurd hêdî hêdî dicivin. Dibên nêzî 1000 peya civiyabû yanî. Yani ji yê Mistefa Kemal zêdetir bûn. Pir zêdetir. Yani 20 qas 20 qatê wan bû. Û hîn jî Kurd dikir ku bihatana yani. Ekrem Beg dibê me yani nêzî 1000 kes mesela civiyaye. Dibê roja pêşîn Tabî wê çawa hêz hêzê axayên Kurd e yanî Hecî Bedir axa ye û çend axayên din in. Dibêje yanî evana dikarin wê çaxê dikarîn 6000 peyayê çekdar yanî hazir bikin eger eger hemû hêzê wan bihata. Nêzî 1000 kes li wir dicive û bi taybetî Xelîl Beg dibêje em ê bavêjin ser Meletê û em ê bayraxa Kurdî yanî Tirkî dibêje Kürt bayrağı çekeceğiz yani tiştê wisa. Û hin min got ya yanî Mustafa Kemal alîkî de ew tiştê eskerî min behs kir. Wan tedbîra distîne di alîkî de jî ji ên kesên ku li mintiqeyê xwedî nifûz in, xwedî tesîr in, ê sivîl yanî ê kurd bi wan re têkilî datînin. Dibên hûn jî vana îqna bikin. Mesela yekî bi navê Hacî Kaya heye. Hacî Kaya ew e ez piçek behsa wî bikim. Ew Hacî Kaya navê wî eslî Sebatî Duman. Lê ew bi xwe di wextê xwe de merivê îtihadçiya bûye. Belê. Di komîteyên Îtihad Tereqî de cî girtiye. Di mesela Ermeniya de beşdarê wî tiştî bûye. Îtihadçiyekî hişk yekî nezan, nexwende em bêjin û ji eşîra Îzolî yanî yek ji serekê eşîra Îzolî ya tedî Îzolî li çend ciya hene. Ew Îzolî yê Meletî ye. Tedî li hêla Sêwregê ne ew cihê ne. Ew yê Meletî ye, serekê wan e û dibê mesela yek ji wan belgeya behs dike dibê 3000 teqrîben dikaribû kesa bicivîne yanî. Ev ya têkiliya wî ji ber ku bi Îtihad Tereqî re heye, Mustafa Kemal wana bi wasita merivê xwe ji ber ku muteserrif ji Meletê reviya wî dikin muteserrif wekîl yanî wekîlê muteserrif. Yanî wek tu bêjin xwe bi xwe yanî kendi kendine tirkî dibêjin ya wî dikin ew merivê wî dikin ji ber ku têkiliya wan baş e wî dikin wekîlê muteserrif halbûkî yekî Yani hikûmeta merkezî jî tune. E tune. Yan jî Na tune, tune. Wî dikin û ew ew ji ber ku Kurd e, têkiliya wî bi Kurda re heye, miftiyê Meletiyê û hin serek eşîrên din dicivînin, ew e merivê Mistefa Kemal dikin yanî. Dicivînin dişînin ba Hecî Bedir Axa. Dixwazin Hecî Bedir Axa îqna bike. Çimkî wexta Hecî Bedir Axa pişt wan ê Kurda de nebe, mintiqe di bin tesîra wî de ye. Di netîcê de Tabî ê ku min gotiye Xelîl Ramî û Elî Galib û wana û wana piçek dereng dikevin. Ji ber ku Ekrem Beg behs dike dibê mesela rojê di rojên pêşîn de hemû ew bûn hazir bûn. Hêdî hêdî dibê sirt sist bûn. Û di wan roja de tiştekî dinî enteresan çêdibe ew jî tesîra wê jî gelek e. Bi navê Bell, Bell komutanekî Îngilîz e ew jî. Ew Rutba wî ji Noel mezintir e. Ew jî tam di wan roja de ew jî komutanekî mezin ê Îngilîza yê mintiqeyê ye. Ew jî ji tê Meletiyê di wan roja de. Tê Meletiyê esas belku herî zêde tesîra wî dibe. Ew ji ji Noel re dibêje em teşxele dernexin vekişin em here yanî terk bike biçe yanî. Ji ber ku ew tabî emr nîv emre yê wî wek emrek e. Çunkî ew naxwaze teşxelekî derkeve. Derdê wî kurd ninin. Ew polîtîka xwe dixwaze ji bo Îngilîza re teşxelekî problemek dernekeve divê em nikarin teşxele der. Heta Belgeyên Tirka behs dikin dibên wexta min got ew civînên ew wexta na wexta Hecî Bedir Axa û Xelîl Ramî û ewana Elî Xalib hemû bi hev re bûn. Wê demê dibê Noel Noel min ji bîr kir belku ez bêjim bînbaşî bû yanî ji re dibên Major Îngilîzî dibên Major yan bînbaşî Îngilîza bû. Dibêjin wî gotiye ku wê demê gotibû Em dikarin jî hêzên eskerî yên Îngilîz bixwazin yanî ji ber ku min gotiye ruha bi destê wan de bû wê demê. Lê dibêjin Elî Xalib gotiye na. Elî Xalib waliyê ew Tirk e. Wî û Hecî Bedir Axa gotiye na. Û tiştek din jî Elî Xalib hember derketiye. Mesela Kurd çünkü nêrtiye ku ew mesele ber bi Kurdistanê ber bi Kurdîtiyê diçe. Ew hember derketiye mesela Kurdîtî. Em bavêjin ser Meletiyê bigirin. Çunkî ew ferq dike her çiqas dijî Mustafa Kemal e lê dinêre mesela kurdî û kurdîtî pêş dikeve ew di wê meselê de xwe sist dike. Divê em navêjin ser heta ji ji komutanekî komutanê ew ê re eskerî re xeberek dişîne dibêje ez min hewl da ku ez eşîre belav bikim. Lê ez nikarim muteserrif îqna bikim eger hûn tiştê ku ez dibêjim hûn qebûl nekin wê bavêjin ser meletê filan. Yanî ew di wir de jî rolekî wî çêdibe. Di netîceyê de ew mesela bêl girîng e, bêl piştî ku emir dide Noel vedikişe. Noel û Celadet û Ekrem wana ew ber bi ber bi ewê diçin, ber bi Helebê diçin. Erê. Em her sê sê qism in em her yekî cihê cihê behs bikin. Noel wekî min got û Ekrem Beg û hevalê xwe Celadet wana ber bi Helebê diçin. Helebê diçin. Ekrem Beg dibê ez çûm Ruhayê em çûn pêşî, paşê çûn Helebê, paşê diçe Mêrsînê, ji Mêrsînê bi gemî diçe ewê, diçe Stenbolê. Ekrem û Kamran jî wisa dikin. Erê. Û Noel ji xwe diçe ba Îngilîza. Elî Xalib û Xelîl Ramî jî qewetên em ê hêzên Hecî Bedir Axa, Merivê Hecî Bedir Axa wan digihînin alîkariya wan dikin û wan digihînin wan jî digihînin Helebê. Û heta Elî Xalib tabî ev tiştê ku me behs kir haya Haya hikûmeta merkezî ya Stenbolê jê tune. Ew li bendê ne ku Mistefa Kemal bigire bişîne. Ew vaye dinêrin piştî ku Elî Xalib digihîje Helebê têkilî bi Stenbolê re datîne. Divê ez vaye li Helebê me û divê tu Helebê çi bikî? Em li bendê ne tu ka te Mistefa Kemal wana te bişanda. Em li bendê ne. Ew jî dixwazin çunkî ew ji wan re teşxale derdikeve. Û min ji bîr kir ez bêjim min got yanî Mustafa Kemal û hevalên xwe propagandek pir bi zîrekane propaganda dikin. Ji yanî propaganda wan dualî ye. Yek bo tirka yek bo kurda. Ji tirka re dibêjin vaye binêr îngilîz hatine ew kurd li hev dikin dixwazin Kurdistanekî çêbikin û wê tirka bikujin wê bavêjin ser meletiyê tirkên wê derê wê bikujin malên wan talan bikin filan bêvan. Ji ewê re jî ji komutanên eskeriyê re jî xeber dişînin û propaganda dikin dibêjin binêr em dibêjin ew hikûmet hikûmeta êdî hêdî hêdî xwe eşkere dike Mustafa Kemal wana dijî hikûmetê lê dîsa jî qurnazî dike dijî padîşah ne ne dijî padîşah dijî sultan çunkî yek car em carekî de naxwaze hemûya bigire Hember xwe. Hember xwe muxalefetek wisa ew be. Ew bi xwe jî paşê behs dike yanî di paşê piştî sala em bê çend sala behs dike dibê wê demê me pêşî wek te dî tirkî dibê hedef küçültme me hedefa xwe piçûk kir pêşî me damat Ferît û me got yanî padîşah baş e ew baş e lê ew serekwezîr û wezîr ne baş in me ew xirab kirin. Me got ewana xayîn in yanî. Erê. Û wisa jî kirine. Mesela bi yanî bi organîzekirina wan gelek komutanên eskerî û heta belkî hinek ê sivîl ji padîşah re ew dişînin, telgrafa dişînin dibêjin vaye Damat Ferîd, hikûmeta Damat Ferîd û wezîrên wî Adil Beg wezîrê min gotiye wezîrê daxilî îxanet dikin bi Îngilîza re li hev kirine û Kurd bi hev li hev kirine dixwazin va tişta bikin. Yanî wek padîşah baş e ew ne baş e. Ji vî vê propaganda jî dikin. Lê li mintiqê? Çawa? Mintiqê çi propaganda dikin mesela? Li nav Kurda de jî propagandakî din dikin. Dibêjin binêr ew Îngilîz ew ne misilman in gawir in em bêjin yanî ecnebî ne. Ewana hatine Bi pare hin xayîn ji xwe re dîtine, dibe çend bar, çend sanduq altun anne belav kirine, zêr yanî, zêr belav kirine. Xilafetê rakin. Xwe re bo xilafetê rakin, padîşahê me rakin û kurd û tirk birayê hev ê dîndaş in, wê bera hev bidin. Evana binêr vaya îngilîz bi wan re ye, ji xwe îngilîz vî tiştî organîze dike. Yabî xelk çi zane ku ew bi tesadufî Noel ji bo ewê hatiye nifû tetqîqata nifûsê hatiye Elî Xalib kî ye çi ye. Yanî propagandayek wisa dike heta ew tiştana tesîr li ser Hecî Bedir Axa wana jî îhtimala mezin dike û normal e ku bike jî. Yanî bi vî hawî Ca Mustafa Kemal min got ya yên roj bi roj şev bi şev va tişta taqîb dike. Wexta xeber digire ku ewana ji Meletiyê derketine û esker ketiye dû wan, dîsa dibêje wan bigirin, dibê muheqeq wan bigirin bişînin. Lê pir kêfa wan tê û rehet dibe. Tedî ew tirs jê êdî tirsa wî dişikê û Kongra Sêwasê di 11 Îlonê de temam dibe, diqede. Heta mesela di dawiya heta dawiya kongrê gava din jî ez dibêjim qey min got va tişta ji delegeyên kongreyê re nabêje bo ku moralê wan xera nebe û heta wexta kongre diqede jî bo ku ew nebe bo ku emîn be em bêjin heta ku ew ji meletê derketine, hatine taqîbkirin, netîcekî qet'î jê negire, ji delega re dibêje em neçin ciyê xwe, yanî belav nebin, kongre qediyaye lê neçin. Yanî tedî dibe çi dibe çi nabe teşxelekî derkeve ya ê ku herin ciyê xwe wan belku tiştek bibe. Heta ku ew mesele safî dibe, ewa wî diqede em bêjin, netîce jê digire ku emîn dibe, paşê delega re dibêje êdî hûn herin, delege diçin. Îcar di vê navê de yanî ew. Hecî Bedir Axa paşê çi dibe mesela? Ez dixwazim ev behsa wan tişta bikim. Tabii wext jî kêm maye ez te re bêjim. Em ê. Yanî yek mesela Hecî Bedir Axa. Hecî Bedir Axa wekî min got ew paşê hem Hecî Bedir Axa hem ew Hacî Kaya min behs kir ya. Ew ê yê Îzola. Min ji bîr kir ez bêjim Mustafa Kemal tiştekî din jî kir ji Sêwaz ji ber ku pir tirsiya bû pir tealuke dîtibû ji Sêwazê ji digel ku esker zêde tune bûn çend esker çend zabit em bêjin ji Sêwazê şandin Meletiyê bi otomobîlekê yanî. Ca ew tên otomobîla wan di rê de xerab dibe wê çaxê te dî rê û otomobîl ew in rê de xerab dibe ew dereng digihîjin. Ew Digotin Emîr Suway, Emîr Zabitê Emîr ê berpirsyarê wê wê grûbê em bêjin. Zühtü navê wî Zühtü ye. Ew tên heta digihîjin Meletê. Wexta tên Meletê xeber tevî ji Mustafa Kemal re dişîne dibêje ev Hecî Qaya tesîra wî li vir pir e. Yek jî Hecî Bedir Axa. Dibe eger tu vana hûn vana wek delege gazî wan bikin Ji xwe xelkê din di tesîra wan de ye û evana wê baş bibe. Û bi rastî ji wexta ji xwe piştî salekê du sal em bêjin êdî hikûmet dikeve destê Kemalîsta Hacî Bedir Axa dikin mebûs, mîletvekîlî. Hacî Bedir Axa du dewre yanî dewra yekem û duwem mebûsê Meletê ye. Paşê a sêyem dewra sêyem dikin mebûsê Qersê. Hacî Kaya re teklîf teklîf ji wî re jî diçe dibê tu jî em dixwazin te bikin mebûs. Ew na dibê ez mebûs nabim. Îja ew enteresan e wî yanî digel ku digel va hemû tişta mesela piştî şerê 1925 piştî hedîsa Şêx Seîd wana mesela Hacî Kaya Surgunê Konyayê dikin. Yani digel vî tiştî wî surgun dikin. Û ez dibêjim mala Hacî Bedir jî demekê piştî demekê wan jî wek îskanê dişînin Mêrsînê. Û birayê min ji bîr kir behsa wî bikim birê Hacî Bedir a Zeynel hebû. Ew heta hin çavkaniyê Kurda behs dikin ku Dibêjin esas va mesela Kurda yan cîkî da belgekî behs dike dibê Hacir Bedir axayekî dîndar e em bêjin sakîn e wek bêje va tişta zêde ew nake tu ser nasekine lê dibe Zeynel Beg hîn mesela Kurdî tê de tesîra wî heye ya jî meyla wî heye. Ewî Zeynelî jî her wiha wî jî sirgûn dikin. Heta çend cara wî sirgûn dikin em bêjin du cara wî sirgûn dikin paşî sala 1960 wexta ew hin Kurda dişînin pêşî Sêwasê paşî Yassıadayê 55 kes 55ler dibêjin. Yek ji wan Zeynel Zeynel paşnavê wî Turan lê min gava din ca dibîn xey got malbata wan hinek ji wan paşnavê wan yan soyadê wan Turan lê hinek jî Firat in. Ew Hecî Xeya jî çîroka wî jî ez dirêj nekim lê enteresan e ku Ew her çiqas mebûs nabe lê Erê. Li wê mintiqê têkiliya wî tim bi komutan û hêzên dewletê re çi dibe. Mesela têkiliya wî bi Abdullah Alpdoğanê ku paşê bû mufetîşê umûmî yê mintiqa Dêrsimê û heta Kurd tevî wek qesabê Dêrsimê jê re ew dikin. Têkiliya wî bi wî re çêbûbû. Û ew enteresan e ku wek merivê îstîxbaratê ew bi kar anîne. Yanî wek wexta li mintiqê agahdariyek, îstixbaratek hewcedareyê wan çêdibû. Ji wî dixwestin. Û ew ji ber ku însanekî nexwende bû, wek memûr di karayollariyê de kiribûn surveyan bê ku kar bike, bê ku biçe bi wî yanî li ser wî navî wek surveyanekî karayollarê heta ew ê meaşê xwe diçe diçû digirt. Lê wek merivekî îstixbaratê yan têkiliya wî bi milî îstixbarata tirka re çêbû ku bi kar anîn yanî. Û me behsa Bêl kiribû albayekî îngilîz tedî me got wexta li Meletê ew jî hat û ji Noel re ji Mîcir Noel re ji wî re got ku vekişe û bila teşxele ji me re dernekeve. Ewî di sala 1949 de paşê li Londonê li Londrayê wexta ku Kamran Bedirxan çûbû wê derê, wir wek konferansek, wek civînekî çêbûbû. Di wê civînê de hin komutanên eskerî yên Îngilîz, hin kesên wan ên siyasî, berpirsyarên wan ên ku demekê li Kurdistanê, li Kurdistana Başûr berpirsyar bûne ya jî ê ku li ser mesela kurdî em bêjin têkiliya wî hebû eleqedar dibûn. Civînek çêdikin, Kamran Bedirxan wir wek konferansekî ew dike, em bêjin dide. Û ê ku beşdar in ew jî fikrên xwe dibêjin û minaqişe û sohbet dikin. Ew bê li wir behs dike, dibêje dema ku ez li wê derê li wê mintiqê bûm, behsa mesela Meletiyê dike, dibêje wê demê ez Her çiqas kurd di hemberî me pir baş bûn em bêjin wek civatekî baş bû lê dibêje ez wê demê ne wek dostekî kurd a wek wezîfedarekî dewleta xwe ez çûbûm wê derê. Dibêje min her çiqas we'd berê dabûn hineka qesta wî îngilîz in em bêjin we'd dabûn kurda hin we'dên wan hebûn lê ez wek wezîfedarek wexta ku ez çûm Wezîfa min ew bû ku ez bêjim da ku Kurd em bêjin aşt bin, sakin bin, tiştek nekin, serî hilnedin. Dibê ji ber wê min ji wan re digot ku heqê we wê di peymana aştiyê de di qesta wî Sêvre yanî li wir wê were dayîn hûn loma tiştek nekin. Yanî dixwaze bêje wek bêje me xapandin yanî tabi nabêje min xapandin lê wek bêje taktîka me wê demê ew bû. Yanî ew bi xwe vî tiştî bi vî hawî îtiraf dike meriv dikare bêje. Eger qebûl bikira belkî niha. Qebûl bikira wekî me got yanî dikaribû yekcar weziyet rewşa wê demê bi awakî din bihata. Belkî dewletek me hebû. Belê belê yanî yanî wê wê bi awakî din dikaribû. Rewş bê guhertin. Ji Kamuran Bedirxan qet behsa vê. Wekî min got yanî Kamuran ew di wê civînê de ew dipeyive piştî wî her kes wexta fikrê xwe dibêje bê li vê tiştî dibêje yanî li ser vê meselê disekine. Ew enteresan bû ku yanî ew bi xwe îtiraf dike. Yanî ji ber ku heta bêjin wê demê Xelîl Xeyal Xelîl Xeyalê dibêjin çima Xelîl Ramî. Ew mesela carekê dixwazin Sureya Bedirxan mesela dixwazin hin tişta hin wek belavok belav bikin li wê mintiqê li Helebê ew mintiqa ku destê bin destê Îngilîza de bû. Dijî Mustafa Kemal wana disa ew bêl û berpirsyarê komandanê Îngilîza nahêlin. Yani ew ji tev menfaeta dewleta xwe difikirin ku tevlihevî çênebe, ji me re teşxele dernekeve yanî. Ji kurda elbete zêdetir ew fikirê yanî derdê wan menfaetê dewleta wan e. Yanî ew tişt li Kurdistana Iraqê jî bûye, li Kurdistana Îranê jî bûye, ew her tim bûye. A te got Hecî Kaya Îzolî li Qereyolarî dewletê jê re îşek dî yan jî meaşek danê. Baş e ev ê din ev Elî Xalib û Xelîl Ramî û evana çi bû çi bi serê wan dihat ew ku da çûn? Ew Hecî Kaya min wekî min got yanî ew her çiqas dewletê ew wek merivekî îstixbaratê bi kar danî. Dixwestin jê malûmat bistînin derheqê mintiqeyê de gava tiştek dibû. Lê sembolîk em bêjin navê wî wek memûrekî, wek surveyanek li Qereyolarê nivîsandibûn bo ku ji wir meaşê bigire bê ku here kar bike. Xelîl Ramî piştî wê vedigere Stenbolê lê di 1924 de ew tedî tirkî dibêjin yüzelîlikler bi navê 150 kes. Lîstekî wan hebû wexta Peymana Lozanê çêbû. Hikûmeta em bêjin Tirkiyê gotin ku em va 150 kesa em ê derxin ji welêt derxin derveyî derxin derveyî Tirkiye. Ji wana hinek Kurd bûn. Yek ji wan jî Xelîl Ramî 150 kes. Xelîl Ramî Piştî wê em dizanin çûbû Beyrûdê li wan dera mabû û heta wexta ku Xoybûnê 1927 de Xoybûn li Beyrûdê hat damezrandin ew yek ji wan kesa bû ku li wir bû û dawiyê li wir wefat kir. Ez ne xelet bim sala 1932 ya de. Li wir wefat dike. Ji xwe Celadet Bedirxan wefata wî di Hawarê de jî nivîsandiye. 1932 bû ne wisa? Ew ê ew ê walî ku me behs kir Elî Xalib ew jî çîroka wî jî enteresan e. Ew jî elbet vedigere Stenbolê. Ew jî bi Xelîl Ramî wan re vedigere yan bi serê xwe bû? Na bi cihê cihê diçe. Cihê cihê diçe erê. Ew vedigere Stenbolê Elbet wexta Cumhuriyeta Tirkiye tê damezrandin Mustafa Kemal ji tevî behsa wî paşê behsa wî dike di nutqê de di ser wê meselê dûr û dirêj disekine. Di sala 1922 ya de carekê hin rojname, rojnameyên Tirkiye behsa wî dikin, behsa Elî Xalib dikin û îxaneta wî û filan bêvan heta mesela dibêjin ji bo Kurdistanê li ser wa tişta hin tiştên nivîsandin. Ew ji bo ku xwe em bêjin paqij derxe ba wan xwe şîrin bike dibêje min ew tiştê mesela Kurdistanê ez bûme manî va tişta min nehiştine ez bêguneh im bêsûc im filan bêvan. Nivîsek wî jî di rojnamekî de derdikeve di sala 1922 ya de. Piştî wê nivîsê Mustafa Kemal emrekî dide dibe viya bigirin bigirin û bidin mehkemê yani. Hema wî digirin û didin mehkemê. Dîwanê herb yani wê çaxê didin dîwanê herb mehkema ne normal em bêjin. Di mehkemê de tabî îfada wê tê girtin li ser wê tê sekinîn û demek di hepsê de dimîne. Lê di mehkemê de bi taybetî li ser ew ê ew disekine. Ew dibêje ku wexta ew tiştê ku gava dinê me behs kir dibê wexta ew civîn bi serek eşîrê Kurda re bi Kurda re bi wana re li Meletê ev hedise çêdibû min nedihişt ku ber bi Kurdistanê ber mesela Kurdîtiyê ve here ez manî bûm ku Ew tişt çênebe yek. A dudiya Îngilîz min me nehişt ku Noel Îngilîza bixwaze eskerî Îngilîz were. Welhasil ji ber va tişta berat dike. Berat dike. Lê digel ku berat dike wî bernadin. Wî bernadin wê demê taktîkeke em bêjin a Mustafa Kemal hebû gelek cara kesên ku wisa tedî Tirkî dibêjin burnunu sürtme ku wan rezîl bike em bêjin xirab bike. Heta ku ji wî uzra xwe nedixwestin ya ji wî ricakî ya namekî ya telgrafekî nedişanda ew nedikirin. Ev jî mecbûr dimîne yani digel ku wekî min got berat dike lê wî bernadin ji hepsxanê. Di dawiyê de ew ji Mustafa Kemal re ew kekî dişîne û piştî wî wek wî ef bike wî dide berdanê, berdidin yanî. Berdidin lê di sala 1924 de carek diçe Enqerê diçe meclis, meclis parlamentoyê meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi yanî. Diçe wê derê xey li dû karekî xwe ye Fethi pardon Rauf Orbay. Rauf Orbay wî dibîne. Çavê wî lê dikeve li meclisê dibê tu vir çi digerî. Rauf Orbay jî elbet hem li Kongra Erzurumê hem li Stenbolê tevî Mustafa Kemal bû. Mervê wan wê demê girîng bû. Heta demekî serekwezîr bû wexta Cumhuriyeta Tirkiye hat avakirin. Dibê tu li vira çi digerî jê hêrs dibe. Ew jî dibê ez hat min berat kiriye ez hatime ji xwe re Ji bo ew ê meaşê xwe ez pirsên şexsî li ser wan ez hatime vê derê. Wî dide girtin. Hema wî kelem yan dide girtin wî kelemçe dikin û dişînin wî ji ji welêt jî der ji Tirkiyê jî derdixin wî yanî. Wî derdixin. Yani ew mesela 150 kes wexta çê dibe Ew berî wî hatiye şandin, hatiye derxistin ji were, ji Tirkiyeyê. Aha, erê. Wexta 150 kes tesbît dikin, ew jî yek ji wan e. Û û wexta li ser tabî ew 150 kes wexta tesbît dikin li ser wan gelek munaqişe çêdibin. Her yek mesela ji yekî hez nake ya. Dibê bila filan kes jî hebe, filan kes jî hebe mebûs yanî milletvekilî. Ev ya jî wek dibêjin di eslê xwe de wekî min got berat kiriye cezakî ew kek wî tune lê dibêjin ev ya ji îdamê hatiye mehkûmkirin û hatiye yek ji 150 kesa ye hatiye derxistin. Wisa dibêjin lê di eslê xwe de berê ji xwe hatibû derxistin yanî. Yanî ji xwe li derve bû. Ew diçe li Romanyayê dimîne û li wir li wir dimire yanî li wir dimire li wir vedişêrin. Baş e em bêjin Noel wexta ku mesela Noel di Celadet Bedirxan behsa Noel dike dibêje wexta em li Meletê bûn Noel hin tişt bi kurdî dinivîsan herfê latînî falan ew têkiliya wan ew jî mesela tesîrek. Noel Noel yanî xusûsiyetek wî hebû ku Yê te got Ebdurehîm Rehmî mamosteyê wî bû çi bû? Yanî ew tedî Noel min behs kir meylek wî piçek li ser kurda hebû. Yek jî zîrek bû kurdî hîn bûbû ji ber ku li Kurdistana Başûr bû. Soranî kurdiya Başûr em bêjin hîn bûbû. Kurmancî jî min got ya Ebdurehîm Rehmî wek mamosteyê wî kurmancî ew bûbû. Kurmancî jî li ser kurmancî jî dixebitî û Celadet wek jî te jî got Celadet Bedirxan behs dike wexta tedî li ser alfaba latînî xebatê dike hawarê derdixe di wê demê de behsa vî tiştî dike di hin ciya dibêje dibêje yanî yanî dixwaze bêje çima herfên latînî em bêjin hêsantir in ya ji bo kurdî minasibtir in wexta dixwaze wê îzah bike dibê Wexta em li Meletê bûn, Noel carna not dinivîsand, notê xwe dinivîsandin, bi kurdî tişt dinivîsandin. Divê min wexta bi herfê erebî dinivîsand û wî mesela latînî min nêrt ku ê wî hêsantir in wek bêje yanî. Yani ji wir tesîra wî ji wî alî jî li ser wî hebûye û ez ji bîr nekim Evdirehîm Rehmî Enteresan e ew di kovara Kurdistanê, Kurdistan tu zanî gelek bi navê Kurdistanê gelek kovar rojname hene. Kurdistana kîjan periyodê? Yek ji wan di 1919 de li Stenbolê derket a ku Mihemed Mihrî wana derxist. Di hejmarek wê de şêrekî li ser Noel nivîsandiye. Ez hemû nexwînim tenê çend rêzên wê ez dikarim behs bikim. Mesela wir dibêje yani ji xîtabê Noel dike li ser Noel nivîsandiye. Dibê Kirmanc hemî civat û mehfel razî ne ji te cenabê Noel. Hêvî ji civata aştîbûnê derman biketin li me birînê. Ji bin zulm sefaletê derînin, heqê me biden me jî vejînin. Gazî te bihîst tu bûyî guhdar, pîroz bî sefer cenabê serdar. Ew beşek ji şêra ku li ser Noel nivîsandiye. Yanî di dawî de li ser vê meseleyê bi kurtî eger em yanî netîceyê bêjin, tiştê ku em bêjin bala min kişand di vê meseleyê de, yanî meriv derdixe ku wê demê kurd Her çiqas ku potansiyelekî fire, potansiyelekî xurt hebû, potansiyela Kurda, lê ji ber ku di mesela îstîxbaratê de, mesela taktîka de, mesela hin tişta de tecrûba wan û zanîna wan organîzebûyî nebûn, ji îstîxbaratê filan îstîfade nekirin û di eksê yanî bereksê wê Mistefa Kemal û hevalên xwe jî ji ber ku tecrûba wan a eskerî hebû, haya wan ji em bêjin Ji îdareyê hebû ji tiştên tiştên teknîkî mana bi mana telgraf û postê û tiştê wisa hebû. Mesela îstîxbaratê de xurt bûn. Loma ew bi ser ketin Kurd û em bêjin ew welatperwerên Kurdayê wê demê têk çûn. Heta mesela di mesela Mistefa Kemal de Hin nivîskarên tirk jî behs kirine, ba min rast e, yanî dibêjin Mistefa Kemal bi wasita postê, bi wasita telegrafa şer em bêjin ser ket, qezenc kir yanî. Bi rastî jî wisa ye, yanî şerê şerê Rastînê ku wî em bêjin bi kar anî ew mesela telgraf e, mesela postê, mesela komûnîkasyona wê demê û îstîxbaratê de. Eger wisa nebûya yanî me tevî me behs kir. Yani dikarîbû Tirkiyeyeke tiştekî din çêbana. Yanî eger wisa nebûya mesela Kurd jî haya wan ji ji hêzên Kemalîsta hebûye. Em bêjin bizanibûne li Meletiyê çend esker henin, li Xarpêtê çend esker henin, li Sêwas çend esker henin. Ew eskerên ku hatin mesela 52 kes bûn. Serekê wan jî, komutanê wan jî girtin û bi hezaran kes hatibû. Em civan dibûn, civiya bûn. Dikaribû temamen eksê wê be heta tarîxa Tirkiyê, tarîxa Kurdistanê, tarîxa Rojhilata Navîn dikaribû yekcar bi awakî din bihata guhertin. Lê yanî ev wekî min got meriv derdixe ku wê demê Kurd ji mesela îstixbaratî û mesela îdareyê ji wê alî de qels bûn û Mistefa Kemal bextê wî, şansê wî yawer çû bi vê awî bi ser ketin. Baş e gelek spas. Berê temaşevanê ca bernama me li vê derê xelas bû. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.